Dem baş bînerên hêja û xweştevî, bînerên kanalê Badînan, xweşhal û bextdarên di xelekeka nî ya bernamê Gund û Jiyan de careka tir geştine hevdu ve. Ev rûke em li gundekî gelekê xweş în. Gundekê biçîk û gundekê ciwan, dîmenên ciwan. Gundê Pîrozana li devera Berêgarê. Bi vî awayê çandê di ev rûke de em bişên tiştê hera baş pêşkêşî bîneriya hewên hêja û xweşî bikin. Bi hev re bîner bin digel me de. Geryaneke di nava gundê Pîrozana bikin, bizanîn wan dîmenên ciwan pêşkêşî bîneriya hewe bikin. Muxtar, gundê hewa gundekê gelekê xweş e. Belê. Û gundekê bêjin yê berfireh e, gelek mal jî ekîtê di vî gundî de ye. Em bizanîn dîroka vî gundî ev gunde kengî hatiye avakirin? Belê em bax bîn. Ez xêra meha kem televizyona Badîna so. Gelek spas bo te. Bi xêr bê ser seran û ser çawa. Nisbeta gundê Pîrozana eger em çîne dîroka wê mêjûyê wê gundê Pîrozana Xwedê li hemû razî bi ya Reb. Mamê me gotî 4-5 cara ev gundê hate sotin. Bes li wextê me, serdemê me li sala 88ê Enfal Reş ev gundê wêran bî. Kurdistan bi sural am. Tazan yê wêran bî. Li sala 95ê ev gundê hate avakirin çend mal heko. Û jiyana gundê vî gundî jî Ekserî vî gundî ser milkî bû. Milk çi bû? Germok bû, birinc bû, kuncî bî, pîvaz e, maş e, nîsk e, nok e, dexl e, cih e. Bes gundê Silal li gundê Rezîkê heqîqî yanî yê qedîm îdara gundê Rezîkê Li ser Pazî bû û Rezo. Belê, nûke dibêjina vî gundî. Gundê Pîrozan. Gundê Pîrozan e. Belê, her Rezîkê ye. Ev xwe tabiî Rezîk e. Yê dirist Rezîk e. Belê. Belê, ew gundê kevin niha li kî ve bû û ev ê nûke li kî ve ye? Ew gundê kevin yê li cinûbê me. Belê, Hovê govê. ew Rezîkê bû. Ew Rezîko qedîm e. Boç we gotê Pîrozan e û navê Pîrozan ji kî ve hatiye? Pîrozan e gotî wextekî li wî serdemî gotî pîrek hebû gotî ya zana bû ya zana. Ku navê gundî jî hema ser wê pîra wî dibû gere pîrozana. Yanî pîra ku zana bûye, aqilmend bûye, rewşkar bû wî wextî de. Yanî ji Razîkê bû pîrozana. Belê. Carê eva jî her gundê Razîkê ye, bonî her gundê Razîkê ye. Belê. Muxtar kevin de ev gunde ji çend binemola pêk hat û nûke çend binemola? Çend binemola? Pênc îcaxa pêk tê. Belê. Pênc îcax. Belê, navê wan îcaxa çi ne muxtar? Îcax Malet Heca, Malê Jûrî, Malet Hesena, Malet Hemza, Mala Şêxê. Belê. Efere. Rojhelata me Dêreşê ye, rojava me Hevindko ye, cinûbê me Rezîko kevn e, qedîm e, şîmolê me jî Mêstekê ye. Amêdiyê ye, Bîzimzilo ye, ev e etrafên me ne, cîranên me ne. Belê. Yanî ji berê garê bi dest pê diket û ji berê garê bi dimayî têtin. Eke xwedê hez ket. Belê. Muxtar em bizanîn gundê hewe gundê Pîrozana çi tiştekî yê berniyas e? Bi xwedê di wî wextî de li bîro me û berî me gundê Rezîkê bi pazî û bi rezo. Rezî dê. Bes vê govê sîstemê hate bedilkirin. Di guherîna kevçê, tetawura kevçê, mesela vê govê alem pazî xwe nake, ti raza qewî çênake. Li vê govê kevçe ser milkê avî wekû tematê, wekû silkê, wekû kuncê, wekû wilo birincî jî nake, kuncê ew maş in. Ser muaşo ye vê govê ekserî ekserî alemê bere xwe de muaşo alem ya rastê hemû eh. Bero bo me hewê dê me aniye avî ye. Berhemê me. Bele berhemê me. Berhemê me me yê hey dêm jî me yê hey ovî jî. Bele ovê tewe ji kî ve tên û kanîkê tewe li kî ve ne sixnê hewe li kî ve. Ovo me ovo me li geliyê hevin ku têt. Geliyê hevin ku Erê û geliyê mizî ku ji do têt. Bele têta xorê. Bele têta xorê cûyên me jî pê melûm in. Cûa Dotko ye, Begirêsîn Dodo ye, ya çemê Pîrûzono ye, ya çemê Giskê ye, ya çemê Gêbêle ye, ya Çemûk ye. Ev her şeş cûya me yê tenê qedîm yê reîsî ne. Ev her şeş cûya ne milkekê zor ber tête kirin. Ev ca xir jî piheyt înin meselen dikene temate, dikene kuncî. Bes ekserî vê govê alemê bera xwe de kuncî ev du sal e. Ez dewa bêjime te, ev sala çûyê de bêjim gundê te we, taybet devera berê garê, bi carekê kiribûne kuncî. Kuç yanî axa wê ya baş e bo kunciyê. Xwedê axa vê menteqê bo hemû tiştekî baş e. Xwedê tu bike silk tê, ke pîvoz tê, ke kuncî, moş. Yanî her tiştê tu bike subhanallah kerema Xwedê yanî ya bê beraber e. Mextar manteqê xwe baratir bêjin silka û kelemiya û tîtinê çînin. Bo çî? Xwedê Yanî hêşta hindek qurmketî kelemiya di nava bijin Belê belê te belê monê kelem tematê çînî kelema jî gel çînî silkê gel çînî tifra gel çînî ev he xirek ew dîne yanî berhemê solê ye gel tematê tê wextê hota xonê ku bû firûnê mesel Dê ew kelem dê heta sê wecbekê temato lê vedikin, ew kelem dê hête berî wî kelemê jî dê birin gel silkê, dê borkin gel tematê xwe dê mesela dê bene dibêjim bû mîsal an dêre lûke aş çilê dû dê an jî bû elvê dûkê. Û aş di gundê hewe de hene aş? Nexêr aş gundê me de nîne belê li gundê hevin koy hene. Hevin koy. Belê hevin koy hene. Belê. Ev kunco li vêrê dikeve tihîn û derece yek e jî kunco menteqê jî. Belkî muxtar bin çi cihê asarî di nava gundê hewe de ku gundê hewe pê bihête niyasîn? Cihê asorî? Belê. Quranê cihê asorî voro nîne. Belê ev girê niha li dewro Bes ev gire ev me girê tele me novê ser bênaviya girê henê girê merankê. Girê merankê. Belê ew hene bênê kuromekê. Belê. Ev girê rezoya. Ya hene bênê em bênê rosu çepa handa jî bênê çepêt helîmokê. Belê. Nizo ko tiştek wextî doge. Wê qoma dî girê kimêtka girê sîndodoya. Ew hene jî girê barazya. Mesela gundê Bonî ew hene jî Bonîko ya. Wa vê re çi? Yani gundê hewe het nava girka da. Belê belê ev xir yanî li dewrûberê me ev novê se. Me gele novê te çe gundê bi heqîqî yê gundê Solal heke ez novê gundê bêjime te ew ê to re wa novê ser. Îhtîmala dê. Çorekeke nîv saetê de kêşît û heta sona ve xilas û hemû jî heke tu bigerî dewrûberê gundê Rezîkê nof gundê Rezîkê kevin bo we bike yanî nobîte deh deqe. Nobîte deh deqe. Yanî ev nova îhtimala sedeha novê ser. Ere wala. Bele wekî tir bijin muxber mizgeft nava vî gundî de. Bele ev e muxber e. Ev e jî mizgeft e. Bele. Ere wala ev jî mêt elhemdulillah ew hene jî medrese ye. Elhemdulillah em pê xweşîn û gundê me jî yê ava dane û spas bi hikûmeta Herêma Kurdistanê û spas bi hewe jî spas bi hemû kesekî ku yê Gundê hewe jî gelekî xweş e rast. Xwedê gundê me gundê me bi mirovê xweş e. Hinge hewa rewş e. Bele. Niha şevarokê vî gundî jî gelek xweş in. Qesta te dikin. Bele ka me biçekê behsî şevarokê xwe bikin. Şevaroko tu wê şevaroko şevaroko tu sovorî ke meselen payîz e. Baba ev keşe ev şeveş gera mala muxtarî ye. Mala muxtarî ye. Xirajê qesa muxtarî dikir. Erê muxtar tu çi şevarokê. Vêca jin muxtar di rovî çi ket? Di rovî poşîvekê çêke meselen dozodekî çêket û di cihêl û kiçik û jinik û zalim de kevne ber di serî de hengî jî de rabin heta ew şeverok xilas kir. Ew savar xilas kir ba do pêşînkê ken do çêken do dirist ken xilas ken do dest xwe şûn do çine jû vet nêrîna xwe şînî do poşîva xwe xwe do sehbeta xwe key û do herêk çite mala xwe. Hene hemo ger bi her şevekê ger êkî bû. Çi sehbet hatine gotin bara? Xwedê hene ku biqom berat got sehbet berat kirin erê wana. Belê. Xweşiya wan şeva çi dabû muxtar? Belê. Xweşiya wan şeva çi dabû? Qur'anê xweşî hema ewa wextê mirov kemiya ke mirovê mirovê gundê mirovê cîranê mirovê hemî xirbite serê ku zewqekê xweş gundeke heş hem hemî jî êkîn ha em hemî ha vê govê em hemî êkî caxê vî gundî de hemî êkî caxe erê wala êkî caxe. Bele wekî tir muxtar bijin ça teamulê dikin gel gundiya heger gundiyekê mişkîlek hebit bête ber te. Walla hezar car şikir bi Xwedê. Min me li cinahê. Me li cinahê me li tesîq. Me li cina tesîqê me hay duhokê. Mesela mişkîle vêre xuliqîtin ez neşif çorêkem. Ez di rasa te. Mirovê têk yanî. Belê dê telefonê bo duhokê ke bo li jinê li cina me welê tesîqê bira sehbeta me vî rengiya. Belê yê di gundiya. Belê yê gundî. Em hez ke hin Çarekê bê lêken ez gel hewa. Başî xirabî kerem kin ez omoda be gel hewa. Dihênê mişkîlê çareken û em miroviyet êkîn û elhemdulillah êm nahî. Xwedî hezar car şikir bi Xwedî. Şikir bi Xwedî. Avadan bît û her bereket nava gundê hewa da bide. Gela sax be. Ya çendîn şeveke em jî hema stafê bernamê gund û jiyan rojekê bên Bêne di nava şevarokê hewa de. Ka şevarokê hewa çawa ne? Ser sero û ser çawa bên em di xizmeta hewa de ne. Em di xizmeta hewa de ne. Her kesekê pê di qesta vî gundî biketin em xizmetkarê wî ne. Erê wala. Gundê hewa. Yanî mirov nava vî gundê dema ku tê to çît heyekî dibêje te mirov were def me were def me. Yanî bi hindê hezar şikir Xwedê me menteqeke diyo dîtî wekû xwe. Me menteqeke diyo dîtî wekû menteqa berê gorî nihêl. Nûke nihêl û gore nihêl û gore bûn nanê xwe Reqem êk li Kurdistanê. Reqem du berwarî jêrî. Yani berwariya me ye. Ah, ev ê dî ne bes berwarî. Çunku mirov tu ya bo Xwedê baxivît nebû ben ya bo Xwedê baxivît ka çawa ya çawa. Baş e, pa em jî şeverokekê hêne defte tu jî şeverokekê. Wey ser hev du çawa. Ka xweştir bît. Em misteed in, em xizmetkarê hewe ne, misteed in her çûlekê hinge hebî de em dibakin, em memnûn. Spas bo te, em jî memnûnê te wey ne. Her vêrê heta vêre jî ser çavê me hatin. Mala xwe bi stafê bernamê gund û jiyan û kanalê Badînan vekirî ku me qesta gundê hewe kirî bizanin jîn û jiyana hewe rewşa hewe çi hat nava vî gundî de. Gelek bi xêr hatin, ser çava, bi xêr û selamet. Gelek spas. Ser çavê me. Belê îro wezê çi bikêş mal û milka piştê koçera min zor ke a koçera min hoy koçerê hoy koçerê Ax ay derava sala ve salê alê xwedê xirab bike mala xayîn û dijmina çima min û koçera ê hoy lê min hev kirê lê. Belê bîneran her di nava gundê Pîrozanan de li devera Berê Garê li dîwana Mam Eyûbî êk ji bijên xelkê gundî Weristan êk ji şivanên gundî de di nava gundî de me behsê taş û tawalî biketin xudankirina pazê ka ya bi zehmet e ya bi sanahî ye Mam Eyûb tu yê baş î înşallah. Gela bi xêr e tu ya ser çû. Gele spas bo te. Mam Eyûb tu çi mêje di nava vî gundî de jiyanê dibe serî? Xwedê wela elhemdulillah eva emrê xwe hemû min hem yek gundî vî gundî bidî. Belê yanî hema tu cehîlina xwe de di nava vî gundî de heta nûke. Belê belê hema zarokî ji xwe re heta nûke. Belê. Ê heşt zarokî niya te û heta nûke me behsî xwedankirina terş û tewalî pazî bike di nava vî gundî de. Xwedê mam wendî gundê Pîrozan hemî gava me heywanê hebûyî. Me pazê spî hebûyî, me pazê reşê hebûyî, me dewarêt hebûyî, me heywanê diyêt hebûyî. Wekî êvêt mirîşk û qilewera ew mirîşk û qoz û baz û tiştê qasa me here xwe dan kirîn. Elhemdulillah em pê serferazî jî. Ji bilî terş û tawalê bijîn pazî çi ajalekê dîtir hin xudan ken yê şîrî? Xudan me vene paza û çêl. Bes çêl û pastinê ne? Belê. Belê. Bara pitir di nava vî gundî de pazê reş e yan jî yê spî ye? Xudan me nîv bi nîv e. Belê. Teqrîben. Belê. Gundiya xwe ra pas heye an te bi tenê pas heye? Belê nexê em yoyê hey. Belê. Ya heyekî dîv xwe ye, ya heyê sed e, ya heyê deh e, ya heyê 20 e, ya heyê du ne, ya heyê heyekî dîv xwe, dîv pê çêbînê xwe. Belê. Hin çawa çine ber vî pazî, xudankirina vî pazî ya çawa ye? Dê xudankirina pazê me axlebet nû bin, nû ben hema vêca her deha nû be û heta yê deh hebît mesel nû beke yê sed hebît deh nû be û hemû wisa. Belê. Belê. Hin pazî xwe dibene kîrê çerwanî, dibene Xwedê elhemdulillah. Zivistana kî vediben, havîna kî vediben. Xwedê elhemdulillah oqor me mişe hey. Her her cihekî em beynê em mesmûhîn yanî kes çi rêgirî li me nîne elhemdulillah gundê me oqorê befireh hey. Mesela nizorî jî çerînî berojê jî çerînî. Derovê me jî ser sipna ye. Em beyne ser sipnayê av deyn û tîne mixelî. Belê. Mam Eyûb hin rojê çend cara bijin pazê xwe didûşin? Xwedê du cara. Du cara. Belê. Spêdê û êvarî. Belê. Û hin kengî vî pazî derê dixin? Spêdê saet vêca ser wextî dimînîtin. Poyîzo direk ve em berdeyn û bihor û bihor û hovîna ew em zî berdeyn. Belê. Belê. Mam Eyûb em behsa bêjin wê yekê bikin ku ev paze bara pitir bêjin şîrê wê yê mîhê baştir e an şîrê pazê reş baştir e? Xwedê bi xwarinê yê miha baştir e. Yê şirîn e. E. Belê. Bes bo ku wekî şîr zêdeyî yê bizino zêdeyîtir e. Belê. Dê çawa mirov zanîtin ku ev e şîrê mîhê ye yan jî yê bizinê ye? Ma min kelandinê diyar e ma. Ne ne ji bilî kelandin eger nû kes bihê me defter bi me te hinda şîrî bide me dê çawa zan ku ev e yê mîhê yan yê bizinê ye? Xwedê yê mihoyê mesel yê tîre yê bizinoyê rûne Bele. Ferq e. Bele. Hink weko şivan karê heve piçekê yê bi zehmet e. Hink çine zebarê û her dîsan çilî birê û maziya dînin û hink kengî çine çilî birê û hin ji kî ve çilî bira xwe dikin. Oxilebet çilî birr me poyîz e heyv û heşt û wê ve heta bîte heyv û deh. Vêca ka heta nînîtin. Heyv û heşt wê ve ye. Vêca ka heta Dî pêçebînî xwe de ku di kengî gihîtin wan her du heyva de birîtin. Belê. Ji van jî dema ku bijîn çite ber paz yan çite ber karka, divêtin gopalekê wisa destî dabit. Yanî bê gopal naçê bê. Bê nevête her ji. Belê. Ev darê niha Mam Eyûb ev e çi dar e û bo çi tête bi kar înan? Bêjin evî qerresa gopal çemandinê. Belê. Ji bo gopola bi xwe pê çemînin ev gopala ne ev ê nika destê te de. Belê. Yanî ev gopale bi vî darî tête çêkirin. Belê. Belê. Ev e bi tarî. Belê. Yanî bi tarî. Tarî po hişkî no kemî. Belê. Di çawa çî bidin ev dare? Dê înî birî pê şeş roje ku dihêlî heta of mirî dibît piştîngê dê înî germ key û dê êxtê qerasê dê kemînî wekî dê şişnî ku vêca dê êxna qolib û Belê. Hinde cara jî bêjin hink a wisa yanî têxine hefka pazî dikêşin ji bo bêriya da ku paz bihête dûr de. Belê. An jî bêjin. Pitirê bû hinde pêk çê dibîtin wanê. Belê. Yanî. Êxine pê to, êxine estoyê tu pê bigirin. Belê. Mesela hindek xûsa korkes xwe nagirin cê şibon berdere dibî ve neşim destê bigirin hema dibî êxine estoyê on êxine pê wê dê pê girin heta Gorkê û berxkê wê dixwîtin. Belê. Mam Eyûb ez dumayî pisyar are sey te bikem nûke bijîn wextê zana pazî ye paz xirt zêt e. Belê. Hing çi dem karkat berde ne digel pazî. Û karka cida hind berden ne çûrî yan jî bijîn digel pazî berden. Xwedê berê me korik cuda dikirin me şivankar hebûn digote şivankar. Belê. A min ji ber hindê bû yanî şivankar cuda bin Belê belê. û êdî tir cuda bin. He wextê piçeke mezin bûn do koriko lê girin do spêdê denê do lê girin do bena oqorî koriko çerînin do paz bixuçît korik do bixuçin êvorî jî do cihekî do înin kerin gel pazî do He êk çite bin dayika xwe do cara ku dî do xûn û do pazî layekî vebin do korko jî îne mol. Bele. Û di wî demî de bijin paz jî aram dîtin dema ku hin şivan dibene aqarî û stirana bera dibêjin û. Berfiravînka jî bêrî bû hewe tîne. Me berfiravînka tîne û me zozî çêdikin tîne mixelî. Bele. Çi firavîna xelebet bû hewe tîne û aram. Xwedê hema na hema hindek ya pê xwarine hindek a mesel Birinc û av kendeka he êk wê cidî evdî xwe heza xwe dimînîtin. Rizgan wez bi qurbanim nizanim bextê min bû yan talê te bû berfa li berfa nerme Heyran û rûkê erdê kiriye wekê çerme. De twere min por kura Xwedê nerevîne nebe şikefta kulî şikefta kulî şikeftey ciyê bêwar ya cangê kura pêm nêçîrvan e. Sibê zû radibe li pay kêroşka digerne ax rizgano wez bi qurban tu were îzê bîne ser me min bikuje lo te jî bi ser da ax. Bê delo lo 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 ax delo lo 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 rizgano. Elhamdulillah memnûn bi xêr te ser çava xêr û silamet. Tu ji mêj e jiyana xwe dibe serî di nava vî gundî de gundê Pîrozana? Erê bi Xwedê ev e nêzîkî teqrîbe 25 sal e te heye em vêrê. 25 sal e tu nava gundê Pîrozana de? Belê. Belê. Xaleta Sîsen bêjin jinê di berê garê. Belê. Wekî zalama yanî gelek zîrek in peytin bo çiya ye. Belê. Belê. Ev çiya niha bêjin gundê hewe gundê berê Pîrozana ku dikevî te li binara çiyayê gar e. Hink wekû jin di werzê biharê de qesta va çiya dike va tûrê çiyaya. Erê bi xwedê em çîn. Wisa ke bîte bihar wextê giyay dê rabîn şevê vê ca ka kî hez ke bihêtin dê bêjne yek û du spêdê xwe dirist ken dê çînê ca em çîne Sûriyozê, çîne Goriyê, çîne Kengiro, çîne Şîrkêtkê em çîne hemî tişta. Belê. Çi giyayek bara pitir yê mişe bijir nava gorey de? Gorey wila Sûriyos. Sûriyos gelek a mişe. Sûriyos a mişe ye. Çevir a mişe vit kene nav jojî de. Belê. Belê. Hing va giya çi dem de çinê spêd spêdehiya? Em spêdehiya mo têştê dixwîn û diçîn. Belê. Firavînê jî hingel aqarî. Em êdê çayê çêdikeyn. Belê. Hin jinkê di gundî xirçinan jî Tu bi tenê çi ya jî. Ne bi xwedê hemî tên. Hema çi çi hez ketin têtin. Hin çawa xwe dirist ken yanî bi şevê xwe dirist ken, bi rojê xwe dirist ken. Ne em bi şevê xwe dirist ken hema şevê dibêne yek û du kodê kî hêtin sibay dê çîne çiyoy. Vêca çi hez ke sibê dê zî de rabît korê xwe ket û parzinket xwe kene pişta xwe û dê çîne çiyoy. Gore jî maşallah berfireh e. Belê. Têra hemî gundiya diketin. E. Vî rexî bû berê gorê û rexê dî jî bû berwariya. Belê. Belê. Me got ku çi giyak bara pitir şîn bî, te gotî soriya şîn bî te. Soriya şîn bî, çevir şîn bî, kivargê teyn. Belê. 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 Xalet ew dema hun çine giyay, hin giyay dînin, hin çi li wî giyay dikin? Xwedê em giyay re dikin bo zivistanê. Hindek cure bi xwe dibin difirûşin jî. Heke gelekê bînin bere Sîko Amêdiyê difirûşin jî. Kene min cemîdê de hişt dikin û eh belê. Kengî ev giyay dê bi ser kevin? Hema hinde hema teqrîben hema di heyva sê de dê ser kevin. Heyva sê de? Belê. Belê. Gundê hewe Çi berniya sedema ku hûn çine giyay tînin? Çi giyayek bara pitir hin tînin? Xwedê ma nibijime te hema lîşe û soryoz e. Ji bilî soryosê û yê dîtir yanî wekî dîtir bijin çi giyayekî dîtir heye yê nêzîk? Stirkî heye û mişe ye. A min behsa stirkê bî. E, e stirk heye û mişe ye gelek. Belê. Kengî dê ev giya dîtir serkevin qurad e, kengir e? Xwedê qurad hema nûkeyê di serketîn. Kengir jî hema deh 15 rojekê dî kengir jî dê serkevin. Belê. Ev giya bo çi têne bi kar înan bara pitir? Bi Xwedê ev giya diboşin. Bo hema bo hemî tişta diboşin ev giyaya. Belê. Bara pitir dema ku bijîn hin jinên gundî diçine gareyê giya tînin. Hin çi sehbet dikin? Bi Xwedê sehbeta bi xwe dikin. Hindek car strana dibêjin. Belê. Belê. Wextê min diçite gareyê jî xaleta sîsin. Divê tun her êk latekê de bî naçe wî tevî pêk ve biçin. Belê hema ne çêno bît heke asıl bît paşê hing de dêken hindek de bîn nemehtel. Belê bo çi naçe bîtin yanî hemî pêk ve biçin a latekê de. Manê heke hemî pêk ve çûn êk dêket yedî de bîn tew asıl bes heke heyek biçite latekê de hemî de bi xwe pêk ve ken û dê nexwarê. Belê hinde cara di mirov xeletiyeke dema ku mirov şinîka çîte garê giyay di seketê ku hevalê mirovî kî ve çû di mirov jî dîfî ra çîtin. Hindek we dikin bes pa heke asıl çûn manê çino înin. Belê. Hin deja jî dibînî êk ya çwer serê gopî dike êk ya li binê gopî dike. Erê wala. Belê. Hin çawa xwe li hêviya yek û do digirin heta parzînkê tewe tijî bin yan jî. Xwedê hema mesela êk dê parzînkê xwe tijî ket dihê te xwe dê vê cot kot konî ke cihê çoyê ye li wê dê dê rîn nexwarê heta yê dijî tên û dê firavîna xwe xwin û Û dê berîf mal vehê. Beref mal vedihê. Belê. Belê. Wetê hin çend xweşiya wê çawa ye û nexweşiya wê çawa ye? Xwedê hingî gelek xweş bû berî çend sal e. Bes min eve du sê sal e hemî dizanin em em neyrîn qewî biçîn. Belê. Erê wala. Belê yanî hin wekî berê naçine çiyayê. Na wala em neyrîn biçîn. Belê çiyayên Kurdistanê jî be bereket in, xêra tê de heye. Erê wala bereket in, bi xêr in. Hema nûke jiyara gunda teqrîben hema Pitir yor ser gil û giyoy. Belê. Xaleta Sîsen ez pisyareka diyar ez sey te bikem. Belê. Dibêjin hege tu biçiya gorey tu gulşêrê gulşêlê re digel xwe neyînî tu neçûye gorey. E. Bo çi we dibêjin? Yanî hege tu biçiya gorey tu gulşêlê re digel xwe neyînîye ve mana tu neçûye gorey. Zonê gulşilêr canen wê cihek ku tên çi zalan bî dikete çend ku xwe do. Heke jinik jî bî ber parzînkê xwe re diket. Yanî tiştêk tiştekî gelekî cane. Yanî romanek tindê de heye ku eger tu biçiya gorê yanî te divê te nevê tu şilêra bînî. Wala vê cimanê ew ser zewqê mirovî dibîn hindek tînin hindek nayînin. Belê. Hindek jî piçekê tembel in bo rêkê nexim ser kevin. Wê jî wextê têne gundî dibiştê ez ê çûme serê gorê dibiştê pote bû ji gul şilêr digel xwe neyînayne. Hindek tembel in nayînin hindek jî hejê dikin tînin. Belê. Bara pitir xala mirov pêk ve biçîtin yan jî kitkite biçîtin? Na bi xwedê mirov pêk ve biçît xweştir e. Pêk ve biçîtin. Pama cara gotî nesaxî ye, mirine, firîne. Ma heke yekê bi tinê bît hema keft erdekî mir ma dê çawa paşî Belê. dihête mal. Şevê jî dema ku hinkî giya tînin, hink hemî dibijêrin, cida dikin. Em tînîne mal, danîn wê cem hemî pêk ve çê dikeyn û paqij dikeyn û hîr dikeyn û. Em çi car va sehbeta nakin ka kê pitir giya îna ye. Belê wala hindek cihek wisa em li çiyayê têne xwerê eyk dibête wala min pitirî te îno dibête manê min nedît. Belê. Ev sehbete jê te. Belê. Xaleta Sîsen gelek cara dibînî dema ku mirov çite aqarî hindek dê hindek giya îne mirovî ew giya neyne. Mirov hindek cara giyayê xwe dete hindekê dîtir. Em deynê. Denê. Belê. Ji bilî em bêjîn çûl û çiya û gij û giya wekî dîtir jiyan di nava vî gundî de Şûlê meşkê bêriyê hing va kara dikin. Em hemî şûlê dikin, em şûlê bêriyê dikin, şûlê meşkê dikin, şûlê bîstana dikin, em hemî şûlê dikin. Belê. Belê. Wekî min got yanî jinê li ber gara pê gotîne. Belê. Yanî çine harî zelamê dixwe di nav rezî de yanî bêriyê dikin, kolanê harî wana dikin, şitla diçînin. Em hemî şûlê dikin harî zelamê dixwe, hema milê me yê bi milê we ve. Hema çi şûlê bît em harî dikin. Hema bes kezaxê nekin eger dê wê jî pewede nekirin. Na wala manê kezaxê em nizanîn. Belê. Wekî dîtir jiyan çawa ye digel zelama di nava vî gundî de? Xwedê gelek baş e. Mirtah in yanî. Eh, ne em gelek mirtah in. Bê gazinde ne. Û hemî tiştê xwe malî ye. Eh. Belê. Belê wala. Zelwa li ser e min ê bala xwe da ê terê qere qûşî jor da lê da serê her du kewê go zelwa difirî. Nûrê go rizgan û ez. Ez bi qurban Xwedê xewna te bi xêr ke. Dara derê mala bavê min ji bejna min e her du çiqilê pê va bext û mirazê min û te ne. Her du sêvê li ser memikê min in her du kewê gozel ese rihê min û te ne. Teyrê qere quca co kurmamê min ê tîrvan e. Sibê zûrat bel pay kêroşkat gerne. Ax rizgano wez bi qurban tu were îzê bîne ser me min bikuje lo te jî bi ser da ax bê de lo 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 ax de lo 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 rizgano. Belê bîneran Di kevin de di nava gunda de gelek bend û heyran û gotinêt mezina dihatine gotin. Gelek çîrok û serhatî di nava van gunda de û di nava van kavile gunda de dihatine gotin. Ji wana jî bînerên hêja berî ku em bernameyê xwe bi dawî bînîn dibû hewa gotineka mezina bêjîn ku ew jî dema ku dibêjin reş û bi destê xwe heger dê av te betin. Di zemanên berê de bînerên hêja av gele dibû ji bon, kanîk dibû ji bon, bereket hebû, rehm hebû. Di wî serdemî de bînerên hêja Xabîrê Zaxo an ku bêjin Xabîr gele gelekê boş bû. Di wî serdemî de dema ku av rabûyî kesek kete di avê de navêyî Reşo bû. Hewar hewar dikirin û gazî xelkî dikir ku bi hewarayî biçin. Ya ji xala Reşoyî ve ew xelkê dewrûber xir diçin Reşo ji avê qurtar dikin. Di wî demî de bîneran dan emrek li wêrê bû û dît Reşoyê di avê de. Gotê, Reşo bi destê xwe heger dê av te betin. Paşan Reşoy bi zeng û baskên xwe xwe ji avê qurtar kir. Lewra bînerên hêja dibêjin reş û bi destê xwe heger di av te bet ev gotine ji hindê hatiye. Divêtin em bi destê xwe, bi zendê xwe evan milka şîn bikin. Mîne ser wargehên xwe, mîne ser va gunda, van reza, va bîstana çê bikin û aqarên xwe careka dîtir xemla wê diyar bikin. Ev e dîmenên gundên pîrozana ne lê devera Berêgarê. Bi viyayê çendê di ev rûkedem şabîn me xelekeka ciwan pêşkêşî bîneriya hewên hêja û xweştîvî kiribîtin. Ji van bimînin lê gundekî dîtir û aqarekî dîtir û hinde dîmenê dîtir. Tayî demî xweşî û aramî pêşkêşî bîneriya hewên xweştîvî bîn.